عیسا پارسەکێکی کۆر قەنج دکێ مارقۆس ده هەنگی ئەو هاتن باژارێ ئەریهایê gava عیسا bi şagirdên xwe ve û elaleteke mezin ve ji bajêr derket mirovekî kor bar Tîmeyos yanî kurê Tîmeyos li tenîşta rê rûniştî bû û parsekî dikir. Gava bihîst got Îsayê Nisretî derbas dibe. Dest pê kir qîrîn û got: Ya Îsayê kurê Dawûd li min were rehmê. Geleka li wê hilat dag û dengê xwe bibire lê ew hê bêhtir qîriya û got: Ya kurê Dawûd li min were rehmê. Îsa rawesta û got gazî wî bikin. Wan jî gazî mirovê kor kir û gotin çavê te ronî bê rabe ser xwe gazî te dike. Wî jî ebayê xwe avêt xwe hilavêt û hat ba Îsa. Îsa jê pirsî: Tu çi dixwazî got ez ji bo te bikim? Yê kor jê re got: Mamoste ez dixwazim bibînim. Îsa jî jê re got: Here, baweriya te tu xilas kirî. û di cih de çavê wî dît ket rê û li pey Îsa çû. Pirtûka pîroz Encîl. Silav û rêz xuşk û birayên hêja.